آپۆ دەوێت داخوایانیە دە وەک مگوتی 4 نۆڤەمبەر 2009 چ دەبێژە وڵۆ زێک هەفدە بکورتی بژی دەبێژە یعنی ئەv ne cara yekemîn e ez van tiştên han dibêjim êmê cara yekemîn e ez ji Apo van tiştê han dibîzim ew dibêje dibê ev ne cara yekemîn ez van tiştê han dibêjim yani behsa ideolojiya Türkleşme ya jî Türkkirinê behsa wê dike divê em hewl didin rastiya van lîstikên han van plan û xefkên han ku bi navê ideolojiya Tirkîzmê Tirkayetiyê têkirin em rastiya wan eşkere bikin ev dostaniya herî dilsozane a rasteqîne bi yani em didin diyarkirin dema ku em rastiyên han eşkere dikin em yani dostanî û dilsozaniya rasteqîne bi gelê Tirk re didin diyarkirin gerek ev mesela hanê bi vî şêwazî werin naskirin Apo dibêje dîrok pir pê hatiye lîstin Kurd Mustafa Kemal Atatürk nas dikin ku kujerê Kurda ye Kurd Apo dibêje Kurd Mustafa Kemal Atatürk nas dikin ku kujerê Kurda ye û dijminê Kurda ye hava gotin ê Apoyê dibêje ez jî têm tawanbarkirin ku ez kujerê Şîrmîja me û ez dijminê Tirka me ango Mustafa Kemal Atatürk dijminê Kurda û Apo dijminê Tirka ye lê çawa ku Mustafa Kemal Atatürk ne dijminê Kurda ye ez jî yani Apo ne dijminê Tirka me çawa ku Mustafa Kemal Atatürk ne dijminê Kurda ye ez jî yan jî Abdullah Öcalan ne dijminê Tirka me ev zihniyeta hanê hişt ku Mustafa Kemal Atatürk were diyarkirin were keşifkirin were eşkerekirin were pêşkêşkirin ku dijminê Kurda ye aynî zihniyetê ku me dide diyarkirin ku ez dijminê Tirka me ev zihniyeta hanê di nava me jî de heye yani di nava PKK jî de heye baş yani di nav hevde dijîk hevde naveroka daxuyaniya Apo a 4 November 4 mijdara 2009 de ev e hûn dikarin vegerin teksta wê ya Tirkî teksta wê ya Kurdî parêzerên Apo ê wê demê û ê niha jî dikarin vê mesela hanê tekez bikin yan na Apo destê Mustafa Kemal Atatürk ji xwîna Kurda dişo dibê lîstkekî heye bi dîrokê hatiye lîstin Kurd Mustafa Kemal Atatürk nas dikin bi yani dijminê Kurda kujerê Kurda û ev ne rast ana Apo ne dijminê Tirka bi xem nake yani me re dikare qebûl ne dijminê ew dibêje ne dijminê Tirka me lê Mustafa Kemal Atatürk ne dijminê Kurda ye demekî Şêx Saîdê Kal neheq bû Komala Azadî neheq bû çima serhildan li hemberî Mustafa Kemal Atatürk kir Kemal Atatürk baş bû ne dijminê Kurda bû ne kujerê Kurda bû baş e dema eger Kemal Atatürk ne dijminê Kurda bi ji bo çi Dêrsim û Seyd Reza ev Dêrsimiyên ku niha di nava PKK de ne Mustafa Qaraso ev daxuyanî helbet xwendiye yani gerek pozî biçik bişewite bêje baş e eger Mustafa Kemal Atatürk ne dijminê me bû ji bo çi me hemberî wî 1937 heya 38 me serî hilda ev gelê Kurd ê ku xwasa qurbanî ji 25 de heya 38 de hatin
کوشتن ev جینۆسایدێ ku ser Kurda hatin kirin kî berpirsiyarî wê eger ne Mustafa Kemal Atatürk bi berpirsiyariya a dîrekt a nedîrekt a axlaqî a neaxlaqî na apo vê rola hanê dilîs vê dîroknasê Kurda dîroknasê yani ê dendrê PKK de ê dervayê PKK ê eleqaya wî bi dîrokê heye eger wijdan hebe eger zerre qeder wek Tirka gotî exlaq hebe divê hemûha yanî apo şermezar bikin ser vê daxuyaniya hanê eger bêdeng bin demekî ji apo re qebûl dikin demekî axaftina apo rast li gorî me apo li dijî dîrokê divê daxuyaniya hanê li dijî dîrokê ev daxuyanî ne ji cem min e ev daxuyaniya apoyê min got û ê ku terceme kiriye zimanê erebî min tercema wê erebî xwendiye û min ji we re pêşkêş kir ê ku terceme endamên PKK ne yanî ya kî ew Salih Muslim carna tiştê apo terceme dikir hêvîdar Zaxo niha Libnanê zamkî derê ew carna terceme dikir tercemeyê erebî dikir ji Tirkî tercemeyê erebî dikirin yanî ne min ji cem xwe anîye wezelînka wê jî ji we re dibînî de eşkere bikin lê vegerin yanî tevlî ku wergera wê ya erebî nexweş yanî sisto pisto û tevlî hebe û gelek şaştî kêmanî tê de hene lê naverok ev e vegerin a Tirkî û a Kurdî û lê bikolin hûnê bibînin bê çawa apo pesnê Mustafa Kemal Atatürk kujerê Kurda dijminê Kurda pesnê wî dide dibêje erê tu xwe ya birêz Abdullah Öcalan serokê me yê newewî tu xwe wekî dostê Tirka dostê dewleta Tirk ku tu ne dijminê ti gelê Tirkê tu bide diyarkirin heqê te ye xem nake hemê jî piştgiriya te bikin lê wextê tu bêjî Mustafa Kemal Atatürk ne dijminê gelê Kurd bû ne kujerê gelê Kurd bû em karin bi rehetî ji te re bêjin ha bi rehetî ji te re bêjin em bêjin birêz apo birêz Abdullah Öcalan xwar rûnê û rast biştexî xwar rûnê û rast biaxив û ne li dijî dîrokê bû wiha qwase dîroka gelê Kurd reş nek ji bo ku tu Kemalîzmê paqij bike Mustafa Kemal Atatürk paqij bike tu bi vê axaftina hanê dizane tu Şêx Saîdê Kal û şehîdê sereldana 1925 pîs dike tu şehîdê Araratê pîs dike tu şehîdê Dêrsimê hemû wan pîs dike tenê ji bo ku tu Mustafa Kemal yanî kî dewlet Baxçelî wilo biaxive xem nake em ê jêr bibûn Erdogan biaxive em ê bêjin xem nake Erdogan Recep Tayyip Erdogan lêborîn xwest lêborîn ji bo komkujiya Dêrsimê lêborîn ji gelê Kurd xwest ku dewlet di wê dema hanê de di dema Mustafa Kemal Atatürk û İsmet İnönü vê komkujiya hanê kir lê Abdullah Öcalan serokê me yê newewî dibêje ne divê tu eleqeya Mustafa Kemal Atatürk vê mesela hanê tune Atatürk ne dijminê gelê Kurd e Atatürk ne kujerê gelê Kurd e ji niha û pêve yek were ji mir bêje yek were ji van apoçî û nîv apoçî û ribak apoçî û ev ê wilo were bêje tu ev çîra li serokê me yê newewî dike ba daxuyaniyê her roj pirtûkê serokê xwe yê newewî bixwîn herin pirtûkê wî bixwînin û hûnê naz bikin bê serokê we yê newewî heya çi derece heya çi qûnaxê çi radeyê dîroka gelê Kurd wijdanê gelê Kurd şehîdê gelê Kurd qehreman û serokê gelê Kurd diêşînin û reş dike tenê ji bo Mustafa Kemal Atatürk û Kemalizmê spî bike ev serokê we yê newewî ye û wî nas kir serokê qerase ê gubgube ê fêlzof